Li Tirkiye û qada navdewletî de kervedanên siyasî û civakî yên sergirtina HDP bi hemû gurehiya xwe berdewam dikin. Di vê serdema ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan serdana Diyarbekirê dike, welatiyên Kurd yên li bajarê Stenbolê bom mîkrofona Kurdistan 24 axivîn û diyar kirin. Pêwîst e proseya girtina partiyên siyasî bi dawî bê û hikûmet piştgiriya çareseriyeke aştiyane bike. Ser yani ya HDP mesela minaki HDP gerek insan yani özgür bir ya fikra içi be gerek bir de minaki yetişmatel beret digri yetişmatel beşet be na olat ne HDP te teröristi işte ki ulu hayqi ka demokrasi avaqi Seroki HDP Selahaddin Demirtaş Slav ve Rejber hatta adırna çma hatiye gartın jbergo او عاصيل بو جبرجو حق حقوق دردي ملات دردي مظلومه ده اخوي تاني بيشام ملات ويقرتن اردوغان سياستا خوش بو قلتغي خو ويقرت ويدا قرتن Boçuna welatiyên Kurdiyên İstanbulê dijîn armanca girtina HDP dervê demokrasiyê. Li gorî wan Erdogan ji bo ku pêşiya HDP bigire Selahattin Demirtaş girtiye li gel ku tu sucekî wî nîne. Girtina ve partiya haneke em çareseri em çare nabînin. Mezve partiye me neyte girtin. Partiye mebete girtin jî millet emeği Kurd örgütlüye, organize, seri kuru beri emek kijan partiye işaret ki sen bebinde var. Emi bu arabın. Yani çen hep partiye med girin, çen hep partiye med girin disa jî tüfeyden abediyse yani. Disa mazındı be yani. Yani ev işi haneke, ev dava haneke parti kapatmak, o parti kadaka biki çenabe. Devlet ve sonra gitti biz peşgirek ki yani devletin ev ve mesela haneke çare geçer beni. Ne çare var haneke? Dağırtına HDP başına bine şuara. O bir kapatkınıcı kijan bey vekile mesela o ekoğab destek okuduğunda millete koy. Bu hem navim bir kapatkirin. Ama binse Selahattin Demirtaş. 5 sal çok bir kete salaş yaşanırsa salaş yaşadığı ekide tu cezaki ütene sad nail denge mederkebe bu konuya bir zavacızım. Welatiyên Kurd helwesta li dijî HDP adlane nabînin û didin zanîn berê jî partiya hatine hasêkirin. Lê dîsa jî nebûye çare. Zimanê Kurdî hatiye qedexekirin ev jî nebûye çare. Divê hikûmet ne agresîv be û ne jî li pey siyaseteke nijadperestî be. Divê bi şêwazeke hestiyar guh bide çareseriyeke aştiyane û guhê xwe li daxwazên Kurdan kerneke. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.